Navçe Sûra Amedê hemberi BERXWEDAN gel xwarê veberiyê qedexe derketina derve û êrîş 44 rojin dewam dike. Serê sibehê li derdora deriyê Mêrdînê taxaxan çepek û mizgefta kurşun li pevçûnên dijwar dest pê kir. Hatraganın ku herêm bi tankan tê topebarankirin û tax rasterast tê topebarankirin. Di pevçûnan de derdora dibistana serêtaya Süleyman Nazîf û taxaxan çepekê sê teqînên mezin çêbûn. Derbarê encama teqînan de agahî nehat wergirtin û topbarana li dijî navçeyê DIDOME. Her wiha teraganên ku piştî pevçûn dijwar bûn gelek wesaytên zirxê û tîmên taybet sewqê navçeya Sûrê dikirin. Li ser navçeya Sûrê du helîkopter jî bê navber di nava tevgerê de ne.